Tabi hemû deveran de YPJ rola xwe lîst. Di hemû qadan de. Kar û xebatê qadê civakî de daha zêdetir cê xwe bigire û were rûnişkandin û çi jî di qadê şer de bê. Tabi eva heqîqetek e. Di alê guhertin û veguhertinê de daha jin nêzî wê ye. YPJ jî ser zanistiyekê hate avakirin. Ku rola we çi ye, mîsyonê we çi ye, çawa rol bilîze, çawa pêşengtiya we bike. Û çawa kanibe daha zêdetir tekoşînekî xurtir bike ku ev pergala ku te ferz kirin red dike. Li feqet roja îro hêzekî jinî fedayî parastinê heye. Ev bilehî ne mimkûn e. Ku kanibe bi çawa dilê xwe bixwaze wisanî li ser jin biryaran bigire. Çi biryarê ku bê îrada jin li ser jin were girtin em red dikin. Em qebûl nakin. Hîç. Çima em ji xwe bawer in, em çawa xwe bi rê ve bibin. Ji bo we YPJ pêşengtekî wisa niha dike. YPJ ev cesaret dayî her kesî. Ku her kes ku kanibe çawanî xwedî li keda xwe derkeve xwe biparêzê.